Dem baş hevalê me yê ku hemû dera cîhanê li me guhdar dike. Îro jî em ê vîdeokî li ser baxçeyê xwe bi îmkanên kêm çawa ku mirov dikare li pêşiya mala xwe baxçeyekî xweşik û him menzera xwe xweşik be û him jî wilo pê sebra mero were û him jî mero jê istifade bike. Ji bîr nekin like bikin, share bikin, parve bikin. Îştîrak bikin. Dibe ji bîr nekin û li ceres bi cara xin.